Xelatên sêyemîn mihricana çand û hunerê ya navneteweyî ya Yilmaz Güney, dima Hezîranê da diyar bûbûn. Lê xelat ji ber şert û mercên pandemiyê, dima kanûnê da bêyî merasîmekî, li kesên ku bi ser keftin hatin belavkirin. Festival bi Kurdî, Tirkî û Ermenkî jî di navê da. Bi 5 ziman û bi 5 beşên hunerê, yên sînema, çîrok, helbest, karikatur û beşa wênekeşiyê da hate kirin. Nivîskarê ciwan yê Sêwregî Ferhadê Mihemed di beşa pêşbaziya çîrokên Kurmancî da bi çîroka xwe ya dengê Yasemînê hêjayî xelata taybet ya desteya hilbijêr hat. Ferhadê Mihemed ji ber xelatê kêfxweşiya xwe tîne ziman û dibêje. Yilmaz Güney ji piçûktî ve îdolê min e. Ya Yilmaz Güney ji bo min wekî rêyekê. Ez wê çare ku wî hest dikim, ez xurttir hîs dikim. Ji her alî ve em bêjin ji alî edebiyatê ve fîlim ve senaryo ve kesayeti loma jî ez beşdarê festîvala wî bûm, festîvala wî ya navneteweyî. Min got ez ê çîrokekê binivîsînim û hêvîdarim ez ê destvala ve negerim. Laliye din, di beşa pêşbaziya helbestên Kurdî de jî li gel Rawîn Stêrk wergêr Bernas Qerejdaxî xelata mansyonê wergirt. Qerejdaxî destnîşan dike ku ew bi sê şêrên xwe beşdar bûye û xwestiye xwe biceribîne. Yani bi peyvên Kurdî, bi kelamê Kurdî, yani milkê Kurdî meriv xwe bispêre wisa hemayên yani aydê milkê Kurdî meriv li ser vê esasê mesela bi Kurdî cihekî meriv pê cih şanaziyê yani meriv pê serbilind dibe. Kelecanekî bimigirt her çi xwest ku me xwe wek wergêrek dide naskirin jî yan bi şerê ve hawakî daha ciddî daha giran li ser meriv çê dikir ve şunda Mihricana çand û hunerê ya navneteweyî ya Yilmaz Güney bi pişkiriya wexfa Yilmaz Güney ji bo bîranîna derhêner, lîstikvan û senaristê Kurd Yilmaz Güney tê li dar xistin. Niha rêveberên festîvalê hew didin ku bi bernameyeke online merasîma xelatê li dar bixin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.